دەمخۆش تەماشەوانین هێژا دی بەرنمەیەکن و ئاباسی ڕۆژدە جارێک دێنێن بەهەو. سەرۆک و ڕێوەبرین جیهانی ji bo civîna giştî ya netewên yekbûyî li Newyorkê. Divê civînê de gelek serok û rêvebirên cîhanê amade ne, Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan jî yek ji wan axeftvanên civînê bû. Axeftina Recep Tayyip Erdogan ji alî medyaya cîhanî bi taybetî ji alî opozisyona Tirkiyeyê ve jî bi awayekî tund hate rexnekirin. Lê li aliyekî din medyaya Tirk ya ku nêzîkî hikûmetê bi erênî axeftina Erdogan nirxand. Di axeftina xwe de Recep Tayyip Erdogan her wiha aloziyên di navbeyna Tirkiye û Amerîkayê de jî anî ziman. Di vê çerçeveyê de em ê di tevereya me duwem de li gel akademisyen Ahmet İnan biaxivin. Di tevera me ya yekem de em ê bi taybetî li ser seredana Partiya Demokrasiya Gelen HDP û seredana grûpa wan bi serokatiya hevserokê partiyê Selahattin Demirtaş bi taybetî li ser Yekîtiya Kurd û li ser Rewşa Bakurê Kurdistanê û Partiya Demokrasiya Gelen HDP jî li gel mêvanê me ji stûdyoya me Ankara lêkolîner siyasetmedar Şakir Epözdemir biaxivin. Kek Şakir destpêkê de bi xêrhatine germ ji bo bernama basî roj. Pirsa min yekem wê ew bê. Gelo ti hatina Partiya Demokrasiya Gelan bo Başûrê Kurdistanê û hevdîtina wa yekem li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî çawa din? Gelek spas kim êvar baş hürmetê xwe pêşkêş dikim. Diyaloga di navbeyna insana de hemî gerek baş e bi taybetî diyaloga navbeyna Kurda de pêwîst e û diyaloga wan divê bê ew kirin yanî dewam kirin. Ez nexelet bim heta niha çend cara diyalog di navbeyna wan de çêbûne eger ku Cenab-ı Mesûd Barzanî hatibî vir bu wan re diyalog danî bê eger ew çûbine bê bev re diyalog danî bin yanî di nava wan de gerek cara ew çêbûye yanî têkilî çêbûne. Têkilê ku di nava evê de Partiya Kurda de çêdibin wextê têne ba evdûnê her tişt temam e yanî tiştek ew kinene kêmasî tinene gava ku ji evdû dixetin ew şertê ku bi evdûnê re xeber didin mixabin ku em dibînin ku nayêne jî eger ku ba tene jî ji xwe niha Kurd yek bûn û di nava diyalogê de bûn û di jê hev de hereketeke wan çêne dibûa û siyaseta ku bimeşande jî wê siyaseta wan li hevûdû biliviya yanî siyaseta wan tê hevûdû bigirta. Digel wan hemî tişta yanî ewa gazinê min in ji ber ku ez merivekê ew im heştê salî me û emrê min di nava siyaseta kurdewariyê de boriye ez wan kêmasiya dibînim û ji ber wî jî ez gelek xemgîn im. Kek Şakir Selahattin Demirtaş di demekî gelekî aloz tevlî hev de herêmê de hate Kurdistanê û bi awayekî gelekî germ hate pêşewazî kirin ew wî bi xwe di pres konferansa xwe de ev yekanî ziman piştî hevdîtina wa li gel Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistanê li gel Sekreterê Partiya Demokratî Kurdistan Birêz Fadil Mîranî pres konferansa kirin her du ka jî memnûniyeta xwe ji vê hevdîtinê anî ziman. Ya bixêr em bibêjin ku li ser xêrê bî û gelek em ji ewin yanî dilxweşin yanî ew wê dîtinê wê pêşwaziyê me televizyona de jî guhdarî kir û me xebera jî taqîb kir gelek xweşê me hat û ew xweşî înşallah wê ciyê xwe bigire û wê di nava rêxistinê Kurda de Kurdistanê de yekîtî yekrêzî û birayetî û yekdengî û tiştê baş bêne ew kirin çêkirin em hîvîdarin û em hem daxwazê me ye hem jî umîda me heye ku ji nav pêve piştîvanê aloziya piştî vê zehmet û eziyetê piştî ku niha em dibînin welatê me hemî di nava agir de ye di her çar perşade jî di nava agir de ne
ji ber wî jî siyasetmedarê dime, pêşkêşê dime, serokê partiyê dime, divê ku berpirsyariya xwe bizamin ku berpirsyariya wan e eger ku yekîtî û yekrêzî çênebî evan e ne sûcê gele, ne sûcê xelkê, ne sûcê miletê Kurd e. Divê babetê de ez dixwazim vê pirsê bên ziman. Piştî hevdîtina li gel Selahattin Demirtaş di pres konferansê de Birêz Fazil Mîranî wisa dest nîşan kir. Got ku ji bo me îradeya gel, îradeya Kurd, îradeya berz e. Lê li aliyekî din di tevgera siyasiya Kurd de tu wisa di nirxênê got hin partî îradeya hizbayetiya xwe bi ser îradeya gelê Kurd digirin. Ango hürmetkirin, rêzgirtin ji bo îradeya gelê Kurd di rewşên wisa aloz de got gelê Kurd jê derbas dibe û rewşa heremê de tu yekê çawa di nirxênê şakir. Muxabin rast e, eger îradeya millet bi ser îradeya hizba bike ta, îradeya milletê Kurd ew e ku serbest û azad û aram û ser welatê xwe jiyanekê serfiraz, jiyanekê serbilind, jiyanekê ku wekî insana bijîn û di nava vê evê de di nava vê teqnê de nebin û di nava vê aloziyê de nebin. Millet viya dixwese. Ama hizbê Kurda yani evê wî berjewendiyê millet û berjewendiyê welat û berjewendiyê hek û hukûq û edaleta ku di nava millet de bê tetbîq kirin ne divê evê de ne berjewendiyê partiyê xwe didine pêş. Divî de tiştekên bistesna heye ez vî bibêjim, viya ez eşkere dibêjim, divî de şerm û ew jî tinene, yani mehcûbiyet jî tinene. Yek umîdekê min heye ew jî Cenabê Mesûd Berzanî ye. Çünkü ew îrada millî daye pêş û rêbaza Berzanî daye pêş. Divê rêbazê de jî ew rêbaz jî gelek eşhemî partiyare, pêşkêşê partiyare bibî mînak û li ser wê rêbazê, li ser rêbaza millî di her çar perça de her perçeyek eger her perçeyek evet xwe yani ji bona meslahetê perçeyê xwe mücadele dikin her perçeyek de heqê her mervî heye ku iştirakê wê mücadele bike û alîkarî bike û bi ew dûnê re bi şeklekê ew ê demokrat, bi şeklekê insanî, bi şeklekê camêrî meselê Kurda, pirsa Kurda bê çareserkirin. Birêz Ep Özdemir her wiha di hevdîtinên di navbêna Partiya Demokrasiya Gelan û Partiya Demokrata Kurdistanê de bi taybetî li gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî û li gel Serokwezîrê Hikûmeta Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî de li raya giştî de bahweriyekî wisa rû daye û her wiha tê xuyakirin ku pirsa pêvajoya çareseriyê Bakurê Kurdistanê hatiye qisekirin. Lê li aliyekî din gava got mirov temaşe dike li Bakurê Kurdistan şer, alozî û rastiya Tirkiyeyê jî wisa kiriye ku ev pêvajo wê pêvajoyekî gelekî zehmet be. Divê babetê divê teverê de bîr û rayê te çi be? Bîr û rayê min ev e yani divê ku wextê daweyekê mirov hebî ku mirov daweyekê mirov hebî û dawa mirov meşrû bî li ser meşruiyetê bî مرو لسر حقوقي ولسر مشروعيتي ودعوية بك خل حفا عالمي أو نكا يعني نحق نكا أو يكون حقيل مرو بكن وزور بيل مرو بكن ومحقق عالم بيا أو بك يعني الرد بك ومرو بسر بك لولا حقوقي ما حقوقك إنسانية وحقوقك بشرية ورعاليتا كردا جناي إنكار كرن كرد جرك حقوقي خوا بأويك يعني بزمانك خوش و چه دخوازن داخوازه وان چنه براستی وان داخوازه خوشی اوی خوره ببیشن یعنی سردست خوره ببیشن و سردست خوره نه بشارو اوی آلوزیه بریا دموکراسیه بریا سیاست بدنه مشاندن. کک شاکر سروک برزانی ده هفدیتنا خواه گل هف سروک هدف سلاحتین دمیرتاش و دلگاسیونال گل ویجی آنی زمان. ده همی هفدیتنین خوین دما داویده ده هفدیتنین خوی دیپلماتیک ده جی سر اوک برزانی وی که تنی زمین کو دما میسوگر کرنا دستکفتین گلی کرده.
بله جناب مسعود برزانی نوتو سیاد هات انقره دبریاوی ده مام جلالات هر دو کاجی بانگ لکردا کرن گوتن و حتی نها 180,000 شهید دایه و ما تجربه شر کریه کو به شر تشتک نای حل کرن و دوی کو شر بسکنه و دوی کو آلوزی چینه بن و دوی کو دریا سیاست ده کرده و حقوق خو بکن دنوتو سیاده تبیرا و کوزا کرداتنا درجه که وساکو ترغوت özal دگوتا گره فدراسیون بین مناقشه کرن و ریا آشتیه و بو و امیده گیش خلقیره چه بو کو تی دنابینا ترکو کردا ده شر بسکنه و تی بشکلی که دموکراسی له ورن و پشتی تدید ایسا پرووکات کرن تشتی نخوشاتنا کرن و او شر جنوتو سیاحتان آد دوم دکه جنوتو سیاحتانها yani Cumhuriyet Türkiye'yi و Kürtçi gereke ve hesabı bikin kanı çi kari vandı ve aluzge de ya uluye gore gereke xoras bikin her dualici gereke xoras. Nuha gerem babeteki wisa bigirne desta ku Serok Barzani jî anî ziman ku berê me herdem devletên bihêz, devletên süper jî helwesta wa hesta wa girêdayî pirsa Kurd me rexne dikin. Niha dem dema wê ye em xwe jî rexne bikin. Xwe rexnekirin di çi tewerê de tu dinirxînî kek? والله خورخنه کرد نای حسابا کرده کو خورخنه بکن یعنی دبیشن هم شورشگرن و شورشگرجی گره که خورخنه بکن و یعنی دگوتنه ده فقط ده فعالیت ده خورخنه کردن تنه خورخنه کردن کو هبی و هبوا حتی نها محقق بگا ام کتبونه سر ریکی راست و ما ریکی راست ده و پرسید مشان داز بینیم گرم تبخوشی گلک جارا نها دست نشان کرد کو او روش و آلوزین کل باکوری کردستانی رو دید. نها هدف سردانا باشوری کردستانی که او درشما و یکم، آخافتنا و یکم، پروژه و یکم دیگوتون کل سر یکیتیا کرده. لی برز اپوز دمیر گاوا کم مروف لی چالاکین هستین دانوستاندنین هدف لی باکوری کردستانی بخواه ماشه که جه هفگرتنی هفکاری جه ریخستنین کرد زیدتر لگر چپگیرین ترک دانه پیش یخوا گلو اف نه پارادوکسه که اف یک از بینی پارادوکسه که راسته کرد دوی بی اراده خواه و لگورا برجواندی ملت خواه حرکت بکن و کرد بیر سر خطی که ملی بن یعنی سر خطی که برجواندی ملی وطنی بن وقتی کنر سر وی خطی بن اره دوست مرو ترک جیانه عرب جیانه عجم جیانه هر کسی دوست خواه اونا که دوست خواه نابیشه اما gerek bir irada xwe û bi dîtina xwe û bi polîtika xwe proje xwe Kurd hareket bikin. Na ez ya giring yani kulba min muhîm e ez biya dibînim projeyekê Kurda tinene yani projeyekê wan tinene yani projeyekê ku bibêjin em ji vê nayêne xwarê û evanekê ji miletê me re lazim e û ji yekîtiya me re jî lazim e û ji aştiya navbeyna Kurd û Tirka re jî lazim e ku ev nebî ji vê kêmtir nabî tiştekê wisa heta niha programekê wisa ku ji evê re yani ji raya giştiya Kurda û raya giştiya Tirka re bibîman tiştekê wisa hêj natiye ew ê natiye homê ew jî tiştekê gele ew e yani kêmaziyekê mezin e hatina birêz Selahattin Demirtaş û beyanatê di wî û ziyareta wî gelek tiştekê ew e yani tiştekê li ba min qîmeta wî heye û ez umîda min jî heye ku înşallah ev hatina ku încara hatiye ew dîtinê ku niha Kurda hevûdû dibînin înşallah tê bibî sebebê yekrêziya hemî rêxistinê Kurda û Kurd divê ew ê de divê sed sala bîst û yekê de ev fersendê ku hatine berpiyê wan wê piyê xwe lê nedin û carekê dî xira nekin. Belê niha rewşekî aloz, dijberiyekî gelekî hişk, şerekî gelekî dijwar ê ku li Bakurê Kurdistanê birêve diçe. Bêguman ev şer, ev alozî
di destê yekem de tesîrê li gelê Kurd her wiha li tevgerên sivîl demokratîk dikin. HDP jî xwebeke partiyekî sivîl demokratîk, partiyeke ku biriya siyasetê, biriya sivîl demokratîk dixwaze pêngavan bavêjî. û ev şer jî di aliyê din de van alûziyan derdixe pêşwe. HDP yan jî rêxistinên sivîl demokratîk ên li Bakurê Kurdistanê vê çerçeveyê de divê çi pêngava bavêjin gora bîr û baveriyan. HDP ve aloziyê nikare yani partiyê Kurdayê ku hene yani partiyê dervê HDP de her roj bang dikin dibên gereke ev alozî û ev şiddet û ev filan bê ew kirin rawestandin û HDP jî viya car cara ew dike beyan dike. Yani ew irade ku di destê wan de bûa û wan jî bikar bûa viya ew bikira pêşiya ew bigirta gelek baş dibûa. Dîtina Kurda esasen Partiya Kurda û Yekreziya Kurda û Xeberdanê Kurda û polîtîkekê ew yani hevbeş di nava Kurda de wextê ku evek vebî yani rêbazek xetek vebî di wê xetê de mümkün e ku dengê Kurda herî hev û dengê hev û du sabikin ez ê vîdarim ku di navbeyna partiya de ewil Yekrezî di nava partiya de çêbî. Belê ji xwe me ew babetan nîzime. Mesela HDP li Bakurê Kurdistanê ji dervî hevkariya li gel hêzên din ên Kurd zêdetir hevkariya li gel hêzên çep marjînal ê Tirka daye pêşxwe. Lê li aliyê din rêxistinên din ên Kurd, partiyên din ên Kurd wekî Parti Demokratîk Kurdistan, wekî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, wekî Partiya Azadiya Kurdistanê, wekî heta înisiyatîva azadî, ew înisiyatîv û partiyên din ê ku wekî Hakpar ê ku li qada legal li Bakurê Kurdistanê heye. Ew gelo nikarin bi hevkariyekî ji ber got fikir û ramanên got ew dikin jî gelekî nêzîkê hevûdune. Nikarin wekî navendekî ku bîr û rayê xwe li wê derê bikaribin, baştir bêne ziman nêzîkê hevdû bibin û tesîr û bandora wa hem di siyaseta Kurd de hem di navraya giştiya Kurd de bihêztir bin. Ew daxwaza hemî Kurdaye yani ji bo nêzîkbûna wan û bevre evê wan yani ittifaka hev de bin û bevûdûnê re gav bavêjin û ji xwe siyaseta wan jî yek e yani siyaset yek e ama ew bi xwe ne yekin partiyê wan jî hevûdû cuda ne. Car cara jî em wan devê de dibînin yani em dibînin ku li ba evrûtin û bevre jî beyanata didin yani ji hevûdû dûr nînin fikrê wan jî ji hev dûr nîne daxwazê wan jî ji hev dûr nîne. û dengê wan jî yani muheqeq kî qismek Kurd jî dengê wan ew dikin yani dibihîzin. Em ê vîdarin ku nêzîkayetiya wan û ittifaqê navbeyna wan de xurttir bibî û gerintir bibî û evê re jî yani partiya HDP jî partiya HDP jî ew her wekî çawa ku çepê tirkare yekî evê wan hene têkiliyê wan hene ewan ew ê têkiliyê xwe bi Kurda jî ew bikin yani bimeşînin. Gekşakir her wiha tê şîrovekirin ku rewşa cîhanê bi taybetî rewşa herêmê îmkan û derfetên mezin li pêşa Kurdan vekirine. Heta bi taybetî girêdayê Başûrê Kurdistanê ku deriyê azadiyê, deriyê serxwebûnê jî vebûye. Belê ev dewlet serê ew ê yani dewlet serê rêbaza berzanî û meşandina ew ê siyaseta sererast û durist e û siyaset dinyayê de wextê ku xwe dabî qebûlkirin mena wî ew e ku di xetekî rast de ne. Yani ew siyaset ji ew ê ji çekdariyê û ji sîlahê û ji her tiştî jî muhîmtir e. Di warê polîtîkê de serkeftin ji hemî tiştî muhîmtir e. Şerê Mela Mustafa hêj dest pê nekir bû rehmetiye Mela Mustafa ew hêj li evê bû li Rûsyayê bû
عبدالکریم قاسم لا او کر بشرط کو تو anayasayı da hakkı kurda ev biki kabul biki bu şart yazı bezorma Irak'ı وی دا قبول کردن یعنی به شر de anayasa Irak'da hatta kayıt kırdın ki devlet Irak'ı devlet Kurda Türk şey Arabaya ve de her delavide vek heaven demek ki be şarjı politikayı da şey hinek teştine gabe zahf girin tene abetin ve elhamdülillah ku Kurdistan'a başvur yani gabe usab ev ki bilind abetiye gabe usafra abetiye ku brasti مرو او حشمت حیران دبینه و تقدیر دکه اوا گلک تشتکی خوشه چونکی اوی سری دنیای حتی بینه دنیای غیر وان هر چهار دولت کومه او دکن خوینا ما دخون همی کس قیمه خو به سروک برزانی آنیه و قیمه خو به پولیتیکا و رباز برزانی آنینه و وانا پجراندنه بری دوی چرچوی ده کک شاکر دوان دو روژین داوی ده هولیر ده قادا هرمی ده قادا جیهانی بخوده جی بویا ناونده گرنگ کو ناونده گرنگ یا سیاسی دوان دو روژه داوی ده وزیرین برگری این بریتانیا آلمانیا هر وها برپرسیاری سنت کومیجی ایرو لهولیری بون اف گرنگ یا هولیری ده siyaseta heremi de çava nırxine u dikare tesire ka xoy çava gişti Kurdi hebi. Ez ben ilve heremi yani velateki aram u velateki azad u velateki ku şer'i azadiye dike u heroş şehida dede u jbo azadiye u dike بتنی کردستانه یعنی کردستان باشوری کردستان رواواجی و هر طرف کردستان دجی سر حق و حقوق انسان هر سر حق و حقوق ملی شرع آزادی هیا جبر ویشی دنیا بیاد بینه و ملت کرجی دبینه یعنی ام نه حقیه ام لسر حقیه دبینه کم سر عدالتینه جبر ویشی ام نابونه نابند آشتیه دویده دولات روجلات نوا راسته ev taybeti ev şerê ku di vasalên Dawî de taybetî girêdayî rêxistina terorîsta Daişê ku Rûdayî li Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê taybetî Başûrê Kurdistanê teqdîra hürmeta girêdayî pêşmerge nav û dengê xwe li tevahiya cîhanê belav kir Serok Obama berî çendîn roja li platforma netewên yekgirtî jî ev yekanîzm. Belê rast e minnetdarê pêşmerganin û minnetdarê şehîdê Kurdistanê ne û li Rojavayê jî û li Başûr jî li her du aliya jî Kurda rastî xwedaya wî şerê Daişê şerê ku şerê neheqiyê ye û şerê wehşetê ye Kurda dünyaya da Xwedane kabul kirin û bi taybetî pêşmerge sînorê Kurdistanê hema temam wî niha xistine binê evê xwe binê hikmê xwe û bi xwîna şehîda ew kirine yanî hudûdê xwe kevş kirine û em hêvîdarin ku ji nav pê ve wê serbixweya Kurdistanê û dewleta Kurdistanê jî vê ava kirin û Kurcî tê dünyayê de bibine xweyî hek û hiqûq و لحمی پرشه کردستان کرد بگیجنه حق خواه بگیجنه مافی خواه دموکراتیک و انسانی و آشتی. که شاکر Türkiye pişti pazdehi termehi pişti hevdana derbeya leşkeri golbe deri pek hati. Bir ramanek fikreki usa ruda çend rojin despekede ku persa kurd dikari dise bikeve riya çareseriye de riya ke nermi girêdayî pirsa Kurd bête birê vebirin. Berewar jî vê çêbû niha li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê şer, şiddet, tade, alûziya ku li Bakurê Kurdistanê heyî hîn jî alûstir û tevlî hevtir bû. Di rewşekî wisa de gelo wekî tevgera Kurd helbestekî çawa mirov gora baweriyata werbigirê mirov dikarî riyekî rasttir.
زبنينا بازد تموز ده حركة كوات كرن أو حركات دنابينا أويدا يعني برادر دعات كرن دنابينا وان دعات كرن يعني أنجو نابينا أردوغان وجولان وان بله إيجو بري حفكاري نابينا وان دعات كرن أو حركات سرنا كفتنا بيجي جبوي كرداجي جبو تركيجي جريك أبو يعني جريك فايدة دا وياجي جريك أمره قبول بك يعني أو حركات بسربكتا أو حركات وجريك آلوزية مصر وخراب ترجي شكرا نا أصل دا مش حكومتا أردوغان جي وش دولتا تركيا جي هي دارن كو بكردا باور بر يعني بزامن كو وقت حق وحقوق كردا بدنا كردا وأب آلوزية أنا كش شينا بن وأب خرابية أجي شينا بن وأم هي دارن كو PKK جي شدتها أو يعني زينيتها شدتي أو بك يعني بس بك وريبدا سياسته وريبدا سياسته وريبدا ريا سياسته وبتركاره بمذاكره وبخبردان وبسياسات وبشكل كي بشكداري وبشدت مثلا كردا برسا كردا او بكن يعني مجادلاوي بكن بني بله لتركيا بتايبتي بيشتي بازي ترمهي روشكا اوارته هاته پیش وجخوا بریارا روشا آوارته لگلک دورین ترکیه جی هات راگهاندن. بتایبتی جی باکوری کردستانی او روشا آوارته بیجه توایی باکوری کردستانی گرتیا نافخه. بری دروژان سرو کماری کevin ترکیه عبدالله گل وسادس نشان کرد گو او روشا آوارته دوی بقدی لعالیه دن جه برین آک پارتی مرو وسا فهم دکه کو او دخوازن او روشا آوارتا بردوام. ریا آخر یک يعني نها از اینگی از مروه که اوم يعني السياسات زيادة لسر ديروك من يلي كلين من هنا لجورا ديروك كو از دبينم يعني هنگی کو ابا 500 سال تکریه با عثمانیه و ترکاره هیا دبی 500 سال ها ده دو خط هنه دنابینا ما و ترکاده دو خط هنه او خطك جي خطا اويه خطا سلطان سليمه سلطان عبد الحميده وترغوت اوزاله وعبد الله جله وخطك دي هي او خطا دي جي يا اكنجي محموده دويمينه سلطان محموده دويمينه ويا اتحاد التراقيه ويا كماليستا ويا شدتك وانا تكرن يا وي شدتي يعني اف شدتا كونها في اويدا يعني دوي نيري آورته ده كو تكرن او شدت شاخي اويدا جي يعني شاخي اسمت باشده جي ناتيه كرن بله يعني 10,000 انسانا دروجك ده دستيوان جي ايش دكشي نوي 10,000 انساني 10,000 عائله 10,000 عائله جي بيفنه و بمليون انسان مغدور دبن يعني مرو شوا دكاري يعني بي حقوقيه كي وهابك يعني اما زماني اورته تمام اورته اما اوا لحافه ملتك تكرن وملت بله. ملتك حميد بله geleki spas Şakir Özdemir لکولینر و سیاستمدار کو جی استودیوامای انقره و لگل تماشاوان نیجا بیاوی مهاتن داویا تورامه یکم تورامه دوم پشتی دمکی کرد ام بردم جارek din silav temaşavanên hêjadê tewerame duem ya basî roj de li gel akademisyen Ahmet İnan em dê rewşa Tirkiyeyê bigiştî û bi taybetî jî li ser seredana û axaftina Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan li New Yorkê civîna giştî ya netewên yekgirtî de biaxivin. Birêz Ahmet İnan tu bi xêr hatî basî roj di destpêkê de wê belê di destpêkê de wê pirsa minî yekem ew bê axaftina Serokkomar Recep Tayyip Erdogan di civîna giştiya netewên yekgirtî de ji aliyê medyaya rojava û opozisyona Tirk ve bi awayekî
gelekî agresîv hate binavkirin lê ji aliyê hikûmetê ve bi awayekî an jî medyayê nêzîkî hikûmetê de jî bi awayekî pozîtîv hate nirxandin ti çawa te nirxanda xeftina Serokkomer Erdogan li civîna giştiyan New York. بله او آخافتنا من جی گوداری لیکر گرک جی کیفمان جویرا هات جبر کو اوا ام بیجن وقت تمثیل کار اراده گل ترک و کرده وقت زانن ترکیه تنه ترک تنه او قاشی کرد هنه و ترکیه وقت fiili ام بیجن ولات کرد و ترکانه تفن و همو نژادن دنجی البته هنه لی نژادن سرکی ترک و کردن yani برز باشه رێزا ترک و کوردان li Tirkiyeyê weke hevdû têgirtin kekamet yani ew rêza got ji bo Tirkîbûnê têgirtin ew rê ji bo Kurdan jî têgirtin. Ez vekî ew ê dibêjim yani ya fiilî ez dibêjim. Yani de em bêjin hîn di zagonê da wekî resmî wekî fermî belki Kurd hîn tam nehatine nasandin. Lê em bêjin ew sîstemek qîrej li ser Kurdan hebû. Em bêjin lî 100 salî berevê ew sîstema Kemalistan ew bû amade bû yani hatibû davin zirandin. O vê sîstemê Kurd inkar dikirin. Lê 10-15 salê dawî birêz Erdogan ku hat îxtidarê hîdî ew sîstema guherand û Kurd wek fiilî qebûl kirin. O îro mesela di Tirkiyeyê jî te Kurdî heye. Kanalek ji bo Kurda hazir kirin, amade kirin. O Kurd ji vê kanalê jî xwe dikarin îfade bikin. O em bêjin li gelek zanîngeha jî em beşa Kurdî jî hat yani vekirin. Birêzînan ger em vegerin ser axaftina Serokkomer Erdogan li civîna giştî her wiha hevdîtinên wî ku li Amerîkayê pêk hatin. Erdogan peyê de weke partiyeke terorîst bi nav dike lê li aliyê din Ashton Carter ku wezîrê bergiriyê Amerîkayê jî destnîşan kir ku ew peyê de weke müttefikê xwe li Sûriyeyê dibî. Yani vekî em bêjin rasteqînî em zanin ku Amerîka car bi car peyê muxateb digire. Lê di aliyê de jî em tiştek dîş zanin ku di aliyê fermî da Amerîka em bêjin hevkarê Tirkiye ya stratejîk e û hem ji Tirkiye endamê NATO'ye ye. Ew rastiyan jî ew e yani Amerîka em bêjin ne tenê tiştek tenê nêfam kirin ku demak em dibêjin Amerika kur heye, Amerika fermî heye yani em bêjin Amerika lê her wiha di medya de jî bê di axaftinên berpirsiyar û rêvebirên Tirkiyeyê de wezîrên Tirkiyeyê de û ê Amerîkayê de jî xuya dike ku aloziyek dijberiyek di navbeyna têkiliyan de aloziyek nexweşiyek heye. Ez bêjim ewa tişkî konjektürel e. Yani de esasê da Amerika û Tirkiye ittifa evê hevin, em bêjin hevkarê hevin. Ew hevkarê stratejîk in, tu jara navbera wan da ew nabe yani car bi car wekî konjektürel hinek ew digeherin, şert û merc digeherin. Lê dîtina evê Tirkiye ku li PYD wek terorîstê re bi rast e. Yani ji ber ku di binatiya PYD'ye de PKK ye. PKK jî tê zanîn ku ew kî yani terorîst ye, sazekî terorîst ye. O zorbaziyê esas digire. Yani insana bi tirs, bi xof, bi silaha, bi şiddetê ditirsîne. O PKK hem li Kurdistanê başûr, hem em bêjin li Kurdistanê Iraqê, hem li Kurdistanê Sûriyê li ser gelê Kurd belayekî herî mezin e, gelek mezin e. Hem Kurdên Sûriyê, hem Kurdên em bêjin ya başûr li evê PKK gelek ew dibin, zerera dibînin û tade dibînin, tacîz dibin. Ewa rastiyekî mezin e. Ji ber ku Türkiye jî hemaliyetiye wan hinek Tirkin, hinek jî lê Kurdin. Hema em bêjin nîvên jî Kurdin. Ve yani hemaliyetiye Türkiye Kurd jî pirin ji bo vê Türkiye mafê xwe heye ku mafê Kurdên xwe jî ya di navxwe da mafê Kurdên xwe jî biparize.
Ji bo ve parastina jî Belê. çi dibe ev ji mafê ve derdikeve holê ku mesela li em bêjin li Kurdistana Sûriye ew operasyona dest pê kirin wek Tirkiye dibêjin Fırat Kalkanı yani em bêjin Mertala Fıratê belê. Kalkan Mertalê Fıratê îşala pêşerojê de Mertalê Musulê jî Mertalê Başûr jî dibe ku dest bike înşallah. Başa kek Ahmed. Niha Türkiye dest nîşan dike dibêje Türkiye dibêje ku rêxistina PYD rêxistinekî terorîst e ger şer girêdayî Daişê bê Al-Nusra jî şerê Daişê dike. Naxwe dünya bere Al-Nusra jî weke rêxistinekî terorîst nebîne. Lê bîr û rayê dinyayê gelekî guhertiye cîhan li Al-Nusra û Daeş ferqekî mezin navbeyna wan de nabîne. Lê Tirkiye diyare wekî ku ferqekê navbeyna wan de dibîne. Keko en Nusra yani ev ki ciheye, bu yere ki ciheye, fenomen ki ciheye, en Nusra hele ki dişebehe Daiş'e, leyl hember Daiş'e mücadele dike. Yani her du hareketçi de navbera wanda hanek evci hene. Yani teve mane go dünya wana vekî rêxistinekî nerm bibîne. En Nusra na ez bawer nakim ku Türkiye jî rêxistinekî ew nerm dibîne lê ji ber ku hember Daişê ew na jî mücadele dikin henek wê ferq cuda dibîne yani ew cudatiya tişkî normal e yani ji ber ku en Nusra em gelek zanin ku en Nusra jî esasê wê hereketê li ser selefîtiyê ye ser em bêjin ew jî Daîş li ser selefîtî ye lê famkirina wan li selefîtiyê cuda ye yani ew na jî parçeyek li selefiyan e her du jî lê henekî nav wan de cudawazî heye û nîqaş hene hemberê hev mücadele dikin. Türkiye ji bo ki en Nusra herek biçûk dibîne tehlikeyek mezin nabîne yani normal e ku bêje yani li hemberê Daişê ew na jî mücadele dikin ji bo wana em tehlikeyê mezin nabînin. Yani ew tişkî normal e. Lê esas Daîş problemekî mezin e. Türkiye jî dixwaze ku Daişê li hember Daişê mücadele dike. Tenê Daîş ne çi terör organizasyonê terorîstî bin hemî talûkene. Yani ya mühim di virda metodeke ku niha îdeoloji çi bibe bire eger ku metodê da bi şiddetê bi zorbaziyê bi kuştinê insanan hereket bike rêxistinek û ne dewlet be jî mafê wî dewlet bunê jî tinebe ew organizik terorîstî tê hesibandin û di metodê de zaten çi îdeoloji mesela em bêjin Daîş xwe îddia dike ku ew na İslamî ne. Li gora birêz înan te behsa operasyona Mertela Fıratê kir. Operasyona Mertela Fıratê ku jalê Tirkiyeyê ve hatî dest pê kirin. Dest pêkê de pirsa min yekem ew gelo heta kengî wê bidome. Ji dervî wê li operasyona Mertela Fıratê Sûriye bixwe dijberiya xwe ji bo wê operasyonê dest nîşan dike. Gelo ew balans wê di navbeyna Tirkiye ku li welatekî din gonavê wê Sûriyê li wê derê Mertela Fıratê dest pê kiriye heta kengî wê bidome ew. Yani ez nizanim derva vekî em bêjin rewşenbîrekî ez lê dinêrim yani ew ne bi dest min e lê ez wisa dibînim û dixwînim yani heta li bira teror zorbazî terorbaziya PKK û bi navê PYD xwe ew dike yani PYD vekî amorekî dihesibîne esas felsefeye PKK li ser ew şiddetê li ser kuştinê li ew hetanî ew talûka nere hetanî talûkê Daişê jî nere di metodê de ew na yekin hemî ew na terorîstin bi zorbazî hereket dikin heta ew talîka ji bo Tirkiye ji bo Kurd û Tirkên Tirkiye ranabe holê ranabe ew ê bidome ji bo ku meşruiyetê wê wê Mertalê Fıratê li çi digire li em bêjin ew yekgirtî netewên yekgirtî da ew wana hene konsept wana hene em bêjin muahedek wana hene di xala pêncew yekemîn da dibêje ku ew endamên vê ew ê em bêjin yekgirtî yan yekgirtî netewî endamên wê eger ku hêzek li ser vê dewletê talûke bibe dikwane ku xwe biparize. Lê ew dewlet bixwe mesela ger Sûriye bixwe li hemberê operasyona Mertela Fıratê derkeve. Sûriye bixwe ew welatê ku
او ينتم او متودين قلت ناف كري او شر لسر عردي بخود شيء ببي وقبول نكي او ولاتي دي وري مداخله بك كو بری چند روزا جو وزارت برگریا سوریه دست نشان کردن کو گر ترکیه بردوام بکه ایریشی ور بکه او دکارن برسوا ترکیه جی بدن اگر که دکاره بده یعنی لی سوریه وقتی زانن دولتی ظالمه جبر که ظلمی دمشینل سر گلی خو گلی کرد گلی عرب گلی سوریانی گلی ارمنی و سر حمی اوا به آنتی دموکراتیکه او دولتی که haydut diye hasıbandır. Yani bu ve devlet bunu bir per ne mühime gora Türkiye. Rastı nave ve devleti teröriste yani başa kek Ahmet. Nahar revşar reel, revşar rastaqin de heremi de hey. Ku siyaseta Türkiye, u siyaseta cepha Suriye, İran, u Rusya ile aliye kidin. Her vaha ku siyasete go Amerika'da hereminde breve dibi nel gorası dili Türkiye'ye u Serokomar Erdoğan de hevditna xwe bi rexistin sivil demokratik Türk le Amerika'yı deji ani zaman got ku heger wisa bidome alternativa me A alternativa me B alternativa me C jî heye yani ew yek diyar dike ku Türkiye ji rewşa konjüktürel gotibinav dike de heremê de nerazî ye. Belê deng hate birîn ez bawerim ha? Deng hate birîn. Dengê me digirî? Belê dengê te tê kek Ahmet. Belê. Tamam. Keko vekti zani de evda du mihveri esası hene yani de ve piskireki da İran, Suriye u Rusya hema siyasete van nize heven o Amerika, Türkiye o Barzanici evek mihverek dine yani le car becar Amerika be Suriye eve be Rusyacı temas edike evdike leva mihverana büyük şekilde dominin yani de ve mihvera hele ki de ambejin Brez Barzani o Türkiye o Amerika evde hezekeden de mihvere ki de le de ve mihvera da Amerika car becar peydeji işte tekiliya dike hanek ev xirade be ya ambejin mihvera İran Suriye و روسیا جار سوریه و ترکیه و مثلا هنک تکیلیا دکن او مهوراجی هنک او دو به ام دبیجن yani قلس به او دو لی او دو مهورا اساسی هنه yani از باوردم پیش روزه دا مهورا اوی ام بیجن آمریکا Türkiye o mihvera Brez Barzani eva inşallah serkeftin jibo ve mihveri ve Brez inan beri demeki Kürt beri demeki Kürt medya bitaybeti medya heremiydi. هر وحد مدیا جهانی د جهاد آخفتن گوتیکلیک دناو بینا دولتا ترکیه و دولتا سوریه ده قادین نظم ده دسپیکریه بری هنکی تا سوریه وکی دولتا کی تروریست بناف کر لی ترکیه هر وها بردوام دیگه گوتیکلیکی لگل سوریه پیک بینی حتی بری دمکی سروک وزیر بینالی یلدرم جی دست نشان کر گوت کو سیاستا می دروی ده هن غلطی چه بونه او دوی سیاستی دم دخوازن هنگو هراندنام پک بین. دبه جار بجار yani em bêjin ew mihverna ku me du mihver nîşandan me got di nav hev da ew dibin yani navkokî ji navwarda ew dibe lê mihverê esasî merû ew ke yani de esasê de Amerika, Türkiye û Barzanî mihverek e ya de ji İran, Suriye, Rusya ve ji mihverek e. Başa mihvera Barzanî birêzînan bibûre. Mihvera Barzanî ku îro bi taybetî li Başûrê Kurdistanê dixwaze biriya referendumê Kurd ber bi serbixwebûnê ve biçin. Cenabê te vê pirsê çawa dinir. Belê gelek tişkî normal e ji bo hemû nîjada devlet bûn mafekî normal elde her derê de heye gelek normal e. O ez bawer nakim di vê warê da jî Türkiye kompleksa wê hebe. Yani Türkiye dixwaz ew nabe yani hember vê ew nabe car bi car mesela hinek siyasetmedaran ew jî dibin. Yani belê ev kirin ew siyasete beriya Türkiye bû ne dixwaz ku Kurd bi dewlet bin ew bin. Lê ez wek takîkes jî ez vê dixwazim ve yekî dixwazim. İnşallah pêşe roje da di serokatiya Barzanî da inşallah
Kurdistana başvur bi devlet serbixwe ewa ji bo Türkiye ne probleme pêşeroja de dibe ki Türkiye ewna di konfederalizmê de digihîn hev ewa tişkî ew e di rojhilata navîn da konfederasyona Ango pêkanîna dewletekî serbixweyî Kurd li Başûrê Kurdistanê desteği yekem de piştî wê ger berferehbûna rewşa Kurd di heremê de hûn bi awayekî pozîtîv din. Belê gelek pozitif dinêrim. Çi tu nawalim? Ma ez bênamusum ez jî wekî Kurdim ya ve Kurd ez vê dixwazim çi tu naxwazim yani ez jî Kurdim yani ji bo me Kurdbûn Türkbûn ew ne tişkî pir muhîm e jî gelek ez ne Tirkbûma jî gelek wek însan ez vê bifikirim yani eger ku ez însanek bim yani ji bo hemû nîcada devlet amadekirin devlet çikirin mafekî وکی شیرا دایی که خو حلاله یعنی او نتیش که حرامه لی اساس یا مهم اصوله یعنی جبو گهشتنا و آرمانجه تو به میلیون انسان بکوژی او گناهه یعنی او نراسته یعنی به پروبلم به سیاست آن حال ترکیه جی کمپلکس ترکیه تو نه ترکیه mesela partik heye Kudübeyjin Türkiye Kürdistan Demokrat Partisi dibêjin bi Türkiye. Yani Partiya Demokrata Kurdistan'a Türkiye. Mesela da ev da em bêjin tüzika vê da nivîsandine ku em ji bo Kurdan pêşeroja da em federasyonê dixwazin. Paşê jî hin demek ki dûr da jî hîdî em dixwazin ku Kurd bibin devletek serbixwe. Gelekî spas keke Ahmet demame bi dawî hat bibire. Gelekî spas bû nirxandinê te temaşevanên hêja bi vî awayî hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dîna basî roj her şadid.